Ajansaka cîhaniya nûçeyan eşkere kir ku navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê wê dibin kontrola Amerîka û Tirkiye de bê û Tirkiye dixwaze berfirehîya navçeya Aram 3 kîlometr bê û çavdêrên siyasî jî duê baweriyê de ne. Ku di navçeya Aram de cihê çekdarên ser bi PKK ve nabê. Piştî gera sêzdehaniya danûstandinên Asîtanek û li paytexta Kazaxistanê birêve çû. Tevgereke serbeziya û dîplomasiya bihter li navxwe Sûriyê û welatên derdora Sûriyê hate dîtin û bi taybetî li Tirkiye. Wişêderên rojnamevanî jî eşkere kirin ku Amerîka û Tirkiye derbarê avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê gihiştine li heftê gihiştinekê. Ew jî bi corekî ku çavdêrên siyasî pêşbînî dikin ku navçe wê dibin kontrola Amerîka û Tirkiye de bê û li hember de Rûsya li Idlibê fişarên xwe bo ser Tirkiye û vekişana Tirkiye ji bo berjewendiya rejêma Esed bêhterkirine. Lê gorî zanyariyên ajansa nûçeyên Associated Press ku di dema serdana James Jeffrey nûnerê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê bo Tirkiye bi nihênî li gel Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye civiyaye û civîn taybet bû. Bi mîkanîzma avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê û Amerîka jî peyman daye Tirkiye ku çekdarên hesedewiyên ser bi pêde ve duê navçeyê de nemînin. Tevî wê çendê jî Tirkiye tekez kiriye ku artêşa Tirkiye teve amedekariyan bike û bi berfirehîya 3 kîlometrî derbasî nava xaka Sûriyê bê li Rojhilatê Çemê feratê. Li gorî zanyariyan di dawîn civîna Encûmena Asayîşa Netewî Tirkiye de biryar ser wê çendê hatiye dan ku di bin navê rêrewa Eştiyê operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê feratê werê encamdan. Ji alî xwe ve jî James Jeffrey şandê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ji bo mîdyayên welatên xwe eşkere kiriye ku welatê wî mijûlê gotûbêjiyana li gel Tirkiye derbarê avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê ku ew navçe bi serpereştiya hevbeşa Amerîka û Tirkiye bê. Beriya Nihacî Xelûsiyakar Wezîrê Berevaniya Tirkiye hoşdarî dabû ku eger Tirkiye û Amerîka negihiştine rêkeftinê derbarê navçeya Aram, Tirkiye neçarek û bi tena xwe navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê durist bike. Lê gorî zanyariyên emnî cudabûn navbera Tirkiye û Amerîka de derbarê navçeya Aram duê çendê de ye ku Amerîka pêbaşa navçe Aram berferheya wê 14 kîlometr bê lê Tirkiye daxwaz dike ku bêhtir ji 3 kîlometrî bê. Li gorî zanyariyên rojnamevanî di peywendiyeka telefonê de li gel Mark Esper Wezîrê Berevaniya Amerîka Xelûsiyakar Wezîrê Berevaniya Tirkiye bi eşkere ji berpirsê Amerîkî re ragihandiye. Eger Enqara û Washington derbarê avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê feratê negihiştina rêkeftin Tirkiye bi tenê wê navçeya Aram durist bike. Hevdem daxwaz jê Wezîrê Berevaniya Amerîka jî kiriye ku alîkariyên xwe bo çekdarên YPG û yên ser bi pê de ve rawestîn û çekên xwe jî ji wan wergirin.